Ji navenda nûçeyên Huriyet Newsê var baş temaşevan hêja û destpêkê da ser nûçe. Li Kobanê leşkerên Tirk termê Silêman Şah vediguhêzin Tirkiye û rejîma Sûrî vê yekê şermezar dike. Dîsa li Kobanê hêzên YPG bi rêzgarkirina gundan da berdewam in û li gundewarê Qamişlo pevçûn û rêzgarkirina danze gundan ji destên DAIŞ'ê. Kameraya Huriyet News rewşa meydanî li serê kaniyê dişopîne. Hêzên rejîma Tirkî û bi armanca ku termê Silêman Şah ji başûrê Kobanê veguhêzin devereke din bi çel tang û gelek amûrên leşkerî derbasî Kobanê bûn û ji hêla Rêveberiya Xweserî li Kobanê tu helwest diyar nebûn. Agahiyên bêtir di rapora bê de. Leşkerên Tirkî termê Silêman Şah derbasî Tirkiyê dikin. Duh bi şevê nêzîkî 40 tangên artêşa Tirkiyê ji bo ku leşkerên xwe yên li tirbeya Silêman Şah vegirîn Tirkiyê, derbasî Kobanê bûn. Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawud Oxlu li Serekeya Giştî ya Leşkerî daxuaniyek da û ragihand ku armanca wê operasyona artêşa Tirkiyê rizgarkirina 36 leşkerên Tirkiyê bû ku tirbeya Silêman Şah diparastin û di operasyonê de ti ziyanên canî çênebûn, lê hê operasyon dest pê nekiribû leşkerekî Tirkî di qazayekê de jiyana xwe ji dest da. Tangên artêşa Tirkiyê doh şevê li navçeya Pirsûsê ya girêdayî parêzgeha Rihayê di deriyê sînorê Mirşidbînar de derbasî Kobanê bû û bir bi turbeya Silêman Şah ve çûn. Hate dîtin ku du balfirên şer yên Tirkiyê li ser sînora Rojavayê Kurdistanê digeriya û paşre rojnamevanên nêzîkî derî ji wir hatin dûrxistin. Piştre jî hate dîtin ku çend tang û çend wesayetên zirxekirî li deriyê sînorê derbasî Tirkiyê bûn. Demek dirêj bû ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê ew herêm dorpêç kiribû û Tirkiyê nikarîbû termê Şah veguheze. Çekdarên DAIŞ'ê herêma Turbeya Silêman Şah ku axa Tirkiyê ye, ji deriyê sînorê wê ye, ji 22 ê Adara par ve dorpêç kiribûn. Silêman Şah ku weke bavpîrekî Osmaniya tê naskirin, gora wî li nêzîkî Kobanê li Qereqoza ye û di Peymana Lozanê de weke parçeyek ji Tirkiyê hatiye naskirin. Silêman Şah kurê Qeltemeş e û bavê Erteğelê yê ku Împeratoriya Osmaniya di sala 1229an de ava kiribû û tê gotin ku Moxol di sala 1227an de êrîşî Împeratoriya Silêman Şah kirin û tê zanîn ku Silêman Şah ji ber wan reviya û xwe avête çemê Feradê û tê de fetisî û li nêzîkî pira Qereqoza hate bin ax kirin. Her wiha di sala 1921ê de Lihevkirinek di navbera hikûmeta Tirkî û Sûrî de çêbû û tê de hate gotin gora Silêman Şah wê di bin serokatiya desthilatiya Tirkî de bê û niha ev mezar zemîna yekemîn e ku di bin destê serokatiya desthilatiya Tirkî de ye lê dervî zemîna Tirkiyê ye û tê zanîn ku leşkerên Tirkî mehê carekê derbasî zemîna Sûriyê dibin û leşkerê xwe diguherê. Wezareta Derva ya Sûrî bi tundî operasyona Tirkiyê di nava axa Sûrî de bi tundî şermezar kir û ragihand ku ew welat bi aşkere karê dijminkariyê dike li serê Sûriyê. Duhê şeva nêzîkî 40 tangên artêşa Tirkiyê ji bo ku leşkerên xwe yên li torbeya Silêman Şah vegerîne Tirkiyê derbasî Kobanê bûn û her 36 leşker û hasteyên Silêman Şah bi xwe re veguhertin. Wezareta Derve ya Sûrî bi daxuyaniyekê de ew operasyon bi tundî şermezar kir û Tirkiye bi piştevaniya rêxistina DAIŞ'ê û Cebhet Nusra tawanbar kir. Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan ji bo operasyona Şahê Feratê bi telefonê li Serokwezîr Ehmed Davutoglu, Serok Erkanê General Necdet Ozel, Fermandarê Hêzên Bejayî General Holson Akdar yek bi yek geriya û ew pîroz kirin. Li gor agahiyan ku ji çavkaniyên Serokkomariyê hatine hildan, Serokkomar Erdogan operasyona ji bo guhertina cihê Şah Silêman û Qereqola Rêze bi şev şopand û got, Tirba Silêman Şah û Qereqola Rêza ya ku berî jî bi du caran cihên wan hatibûn guhertin, dê dîsa li cihê xwe yê nû ya ku li gor peymana navdewletî hatiye diyarkirin be, ev turbeya ya digire bav û kalên me ne û wê her hebe. Di hundirî Parlemanîya Tirkiyeyê de Partiya Demokrat a Gelan HDP û li encama ji bo paketa ewlahiya navxweyî derbasî nebû û dest bi çalakiya rûniştinê kir. CHP jî piştgiriya vê çalakiyê kir. Ber bi barê mijarê ve Parlamentoya HDP Perwîn Buldan. agahî dan û diyar kir ku wekîlê Serokê Meclisa Eşyûr Bahçekbal hem rêzename û meganîzmên binpê kir û xwest piraniya derxe û dengdanê wiha got, Mafê axaftinê jî nedan. Me jî li dijî vê destê bi çalakiyê rûniştî kirin. Li gorî nûçeyeke ajansa Hawar News îro danê sibehê Yekîneyên Parastina Gel YPG, Yekîneyên Parastina Jinê YPJ û di nav kendava rêzgarkirina gundên Kobanê ji destê çekdarên rêxistina DAIŞ'ê gundê Kîlek yê li rojhilatî wî bajarî rêzgar kirin. Heman çavkanî aşkere kiriye ku di şer û pevçûnên navbera Yekîneyên Parastina Gel YPG, Yekîneyên Parastina Jinê YPJ û çekdarên terorîst yên DAIŞ'ê de pênc çekdarên terorîst hatine kuştin. Serbazên hêzên Pêşmerge li Kobanê Emîd Deham Îbrahîm Kerkerî tekez kir ku hebûna pêşmergeyan li Kobanê bi fermana Serokatiya Herêma Kurdistanê de girêdaye. Îbrahîm Kerkerî diyar kir ku beşekî nû ji pêşmergeyan heye dixwaze derbasî Kobanê bibe lê ta niha Serokatiya Herêma Kurdistanê biryara vê yekê nedaye. Serbazê hêzên Pêşmerge li Kobanê Îbrahîm Kerkerî da diyarkirin ku hêzên wan nêzî bajarê Cereblusê û bajarokê Şêxler bûne û ta niha ew gundên Kobaniyê rêzgar dikin bi piştevaniya şervanên YPG û balafirên şer yên navdewletî. Belê temaşevan hêja bo zanyariyên bêtir derbarê rewşa Kobanê anha ji wêderê nûçegîhanê me Welat Bekir li gel me ye. Welat êvar baş, çi agahiyên dawî derbarê şer û pevçûnan li ba te hene? Belê Ebdo, şer û pevçûn hîn diqewimin li aliyê rojavayê Kobanê bi taybet li aliyê gundê Telik û Zerik li wê derê hêzên Kurdî hewl didine ku wa gundana ji têkin bin kontrola xwe. Ew wek tê naskirin ku ew gundên yekemîn e hatine kontrolkirin ji aliyê çekderên Dewleta Îslamî ve di panzdehê heyva nehan de bi destpêka şer bû ew hatin kontrolkirin. Ew jî gundê dawîn e ku hêzên Kurdî li aliyê rojavayê Kobanê ku têxin bin kontrola xwe. Her wiha jî hêzên Kurdî doh hewl dan ku wek dibê Cisrê Qereqozax têxin bin kontrola xwe lê ew derbasbûna Wek dibê cêşê Tirkî li ser wê deverê rê neda ku ew yekê têkin bin kontrola xwe. Li aliyê rojhilatê Kobanê ta niha şer û bevçûn berdewam in. Hêzên Kurdî hewl didine ku gundê Cirn têxin bin kontrola xwe li wê derê ta niha şer berdewam e. Hêzên Kurdî li aliyê rojhilatî wek başûr Memela Lavarj ku dezgeha Lavarj ya çêkirina çîmentoyê xistine dorpêçkirinê çekdarên dewleta Îslamî di wê de ne lê ta niha tu alîkarî negihîştine wan e. Hêzên Kurdî hewl didine ku wa çekdaran bi rengekî jê derxin ji bo ku ziyan negihê wê wê deverê ji ber ku ew wek dibê dezgeha yekemî ye û ya sereke ye di bajarê Kobanê de ku çîmentoyê vê herêmê û tevahî jê tê. Ji ber wê yekê jî hêzên Kurdî hewl didine bi rehetî ji bo ti ziyan negihê wê derê wê kontrol bikin. Belê welat derbarî mijara veguhestina tirbê Silêman Şah çi agahî li ba te hene û tê ragihandin ku ew tirba wî û hestiyên wî derbasî gundê Aşmê kirin. Di nêrîna te de li gorî şopandina te li wê derê çi ferq di navbera Pira Qereqozak ê ku berê lê hebû û gundê Aşmê heye? Belê ew bi xwe ne îro ye, ev bêhtirî 72 saetan e ku wek Serokê Komîta Cibdîner Enwer Mislim derbasî Enqerê bû li gel berpirsyarên Tirk rûniştin. Wek hevdîtinekê di navbera wan de çêbû. Ez bawer dikim erênî li ji aliyê Kobanê ve hebû, ji aliyê Rêveberiya Xweserî de her wiha jî hêzên yekîn yên parastina gel ji ber wê yekê ku ew ew herêma stratejî Cî ye di nav li ser ya Rotko ya ku di navbera parêzgeha Heleb û Hesekê de ye. Ji ber wê jî ew wê ew cîhê şer bê timî tim ji bo aştiyana ew bi 36 leşgerên Tirkî ku di wê de wê deverê diparêzin hewl didine ku ji wê derkê vegerînin gundê Aşmê ciyekê aştiyane ye ez bawer dikim wê di bin hêza wê di bin desthilatdariya hêzên Kurdî de bê li gel Çekdarên wek dibê artêşa Tirkiyê ne. Piştî ku aştiyê wek dibê rewş vegerê wek berê û aştiyanê li herêmê çêbibê wê vegerîn wê derê ji ber ku ew devera li. gorî peymana 1921 an ew dibe ji xaknîgariya Tirkiyê ye li gorî her wiha jî li gorî peymana Adanê di 1998 an de ya ku di navbera rejîma Sûriyê her wiha jî Tirkiyê de çêbû wek dibe maf dide di rejîma Tirkiyê ku êrîşî wê deverê bike heger ku ti biv li ser wê herêmê çêbûn ew bi xwe ez bawer dikim demkî ye ev vegostina demkî ye ji ber ku li wê derê wê timî tim şer bê ta niha hêzên Kurdî wek dibê ti kiryar nestandine ku ew têkeve bin kontrola wan an jî na DAIŞ bi xwe nikare rê rê ez bawer dikim nadê hêzên Kurdî ku têkeve wê derê wê li wê derê pir şer biqewime ji ber vê yekê jî rejîma Tirkiyê metirsîn cem wan hebû ku ziyan bike wê derekê wê wê deverê û wek dibê dest dibê hurmeta Tirkiyê wek dibê tê ew kirin. Belê nûçegihanê me ji Kobanê Welat Bekir gelek spas. Belê temaşevan hêja bo rewastandinê li ser vê mijarê aniha ji Almanya li gel me ye Xanim Zahîda Reşkêlo siyasetmedar Xanim Zahîda tu bi xêr hatî vê bultenê gelo hikûmeta Tirkî careke din termê Silêman Şah di vediguhêze gundekî nû li gundewarê Kobanî. Armanca Tirkiyê ji vê yekê çi ye? Êvar baş li te û temaşevanên hêja. Ez dibêjim wek hevalê me welat dayî xiyakirin ku ew jî ji bo parastina wî ye. Ji ber ku Tirkî ji ber ku Tirkî naxwaze xwe tev li vê şerê DAIŞ ke yanî. Ji ber wê jî gava yanî hinek êriş herê ser ew Tirk ê mecbûr bibe ku parastinî wî bike. Ev ez dibêm armanca wî yekê ye ji ber tev vî şerî nebe yanî. Te dî xuyayê jî ji destpêka ew hevgirtina duwelî çêbûye Tirkî xwe hinkî jê diparizê. Hev armanca yekê ya di diya li cem wana jî ev tişt yanî ew niha bûye ciyê yanî ew xet wek heval dayî xuyakirin xeteke îstîratîcî ye û ciyê şer li wir germ e. Ji ber nikane hîmayetê wê kesin li ber wir bike yanî belkî ew têkevin nav şer de ji ber wê yanî ez jî dibêjim wek tiştekî mueqet e û a di din jî yanî hev di protokolek ji zû de di wek heval dayî xuyakirin yanî hevpeymanek di neqebê hin duwelî û hin jî di neqebê rejêma Sûrî de heye. Belê xanim Zehîda gor ku mişte fêm kirî tu dibêjî ku Tirkiye naxwaze di şerê DAIŞ'ê de berdewam be lê ev dever cihê hanî ku Silêman Şah lê hebûyî li Pira Qereqozak hatiye rêzgarkirin û niha di bin destê hêzên Kurdî de ye. Belê bes ew DAIŞ yanî tirsa wan ino DAIŞ xera bike ew tade li wê tiştî bike yanî. Gava wilo bike ê mecbûr be ew wê ewê xwe biparêze yanî. Belê. Xanim Zahîda ez dixwazim hîn siyasetmedar dibêjin ku hebûna ala Kurdî li ser zemîna Sûriyê nîşaneke dide ye ku hîn xwestekên Tirkiyê ji Sûriyê hene da ku wa deveran eceb kontrol bike û desthilatdariya xwe fereh bike li bakurî Sûriyê bi taybet piştî ragihandina Rêveberiya Xweserî. Di vê yekê çawa dixwînî? Ez dibêjim yanî Tirkî nikane vê tiştî bike yanî erê teban tiştê di dilê wê de ev xwesteka wî ye û ji destpêkê de jî naxwaze tiştekî wilo ji Kurda re pêk bê yanî ji ber wê belkî ev dever ne Kobanî ba DAIŞ tede yanî rêzgar ê ê ê tedexul kire yanî ê bes lê ji bo Kurda Ew naxwaze yanî xwe tevlî vê şerî kê. Ew hêvî dilî wê de heye bes ez dibêm ê negînê wê le eno tewazanatê duwelî jê re semih nakin yanî. Li gorî şopandina te xanim Zahîda yanî ev term ev gora Silêman Şah hêja ye hewqas esker û hewqas tang û balafir xwe amade bike li asîmanan bifirin û û ev tişta gişkî jî piştra jî were veguhestin li gundekî din çima derbasî Tirkiyê nakê? Wela ev propaganda gişî re ne lazim e wek ez jî wek we dibînim heta ne ciyê yanê wê balkêşiyê ge em wek siyasetmedar ew wek kanalik we hûn li ser bisekinin yanî ne ciyê vê balkêşiyê ye bes Tirkî ji hinek hîmayeta xwe dike yanî ji tirsê xwe re Ew ew propaganda gi çêkir ino ez jî kanim tiştekî bikim wek. Ew jî ez dibêm ji ji mewqifekî yanî ji zeafa wan jî hatiye. Belê. Ez ji vê pê ve ne û ew jî yanî ji bo neneqilandina hundirî Tirkî yanî ew derbazî Tirkî nekirine ew ti carî naxwazin vî vê ji nav ciyê yanî Sûrî rakin. Ji ber ku tim wek hêzîkê li cem wana heye ino rojikê dozê vê herêmê vê ciyî bikin yanî. Ji Berlînê siyasetmedar Zahîda Reşgêlo gelek spas bo beşdariya we. Di 21 Sibata 2015 de Akademiya Şehîd Xebat dewreyeke nû bi navê Şehîd Rênas li şervanên YPJ û YPG li Efrînê bi dawî kir. Dewre nêzî du mehan dewam kir û şervanên li ser waneyên leşgerî hatin perwerdekirin. Rêveberiya Akademiya Şehîd Xebat bi boneya dawîkirina dewreya tornerekeke leşgerî li dar xist. Piştre şervanan soz da ku heta dilopa xwînê ya dawî şopandarê riya şehîdan bibin. Merasîm bi sloganên ji aliyê şervanan ve hatin dawîkirin. Eniya gundewarê Serêkaniyê her dem û demekê pevçûnên lê diqewime di navbera YPG û DAIŞ'ê ve. Tevî ku ev eniya gelekî berfireh e û gelekî zehmetiyên leşgirî tê de peyda dibin, lê moralê şervanên Kurd bilind dimîne. Azad Başûkanî ji çeperên şer li gundewarê Serêkaniyê ev rapor ji me re amade kiriye, em bi hev re tamaşe bikin. Ev der eniya herî pêş e li hember çekdarên DAIŞ yan ku rêxistina Dewleta Îslamî wekû ew xwe didin nasîn li roavayê gundewarê Serêkaniyê ku pevçûn li vê deverê rojane û qut û qut di navbera YPG û DAIŞ'ê de rû didin. Li vê de îştîbakat çê dibin, îştîbakatê muteqeta yanî tevîm kir. Yanî ne tim şer heye, yanî îştîbakatê muteqeta çê dibin. Bi nisbê ji me re zehmetbûn cem me tune ye. Em hatine tevîm kir, dîfaa wetanê xwe dikin û dîfaa erda xwe dikin. Û ev erd erda me ye. Û evana çete ne. Çete ne hatine ji dewletê xaricî hatine. Li van gundewaran li ser xêzên agir di navbera YPG û çekdarên DAIŞ'ê de gundî aramiyê dibînin ku jiyana xwe bijîn û bi nêzîkbûna demsala buharê ew pezên xwe bi samanî diçêrînin. Li van çeperên cengê li hember hêza herî zirz şervanên YPG'ê bûne beşek ji xakê û jiyana xwe ya leşkerî bi moralekî bilind derbas dikin. Her wiha Kemîreya Orient News rastî hin xwebexşên biyanî di nav refên YPG'ê de bû, lê wan hez nekir ku ji me re biaxivin. Eniya şer li gundewarê Serêkaniyê ne rawestiyaye, lê ne bi germahiya eniya Kobanê yan a Cezayê ye. Li gor rewşa cengê li hember rêxistina Dewleta Îslamî dibe ku di rojên bê de li vê eniyê pevçûnên giran rû bidin. Azad Weşûkanî Orient News. Gundewarê Serêkaniyê. Li gundên başûrê rojhilatî bajarê Qamişlo hêzên YPG û YPJ û duh bi şev operasyonek li dijî terorîstên DAIŞ'ê li dar xistin. Di encamê de 22 gund hatin rêzgarkirin. Terorîstên DAIŞ'ê ev demeke gelek gund û deverên li paşeroj an başûrê rojhilatî bajarê Qamişloyê dagirtin. Di çarçoveya vê operasyonê de ku şevên din şervanên YPG li başûrê rojhilatî bajarê Qamişlo de dest pê kirin, 22 gund hatin rêzgarkirin. Hêzên Pêşmerge ji Başûrê Kurdistanê çeper û navendên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê topbaran dikin. Rêveberê Asayîşên Şengalê Qasim Simo ragihand ku hêzên Pêşmerge bi çekên giran ji gundên Xanê Serê bi tundî li çeper û navendên DAIŞ'ê yên li nava Rojavayê Kurdistanê didin û di encama we topbaran de hejmara gund ên Rojava ji destê DAIŞ'ê hatin derxistin. Ji hêla xwe ve Fermandarê Hêzên Pêşmerge Emîd Haşim Sîteyî ragihand ku hêzên Pêşmerge bi çekên giran bi giranî cihên DAIŞ'ê li gundên Rojavayê Kurdistanê topbaran dikin. Emîd Haşim Sîteyî wiha domand, Bi hevkariya hêzên Pêşmerge 500 şervanên YPG ji axa Başûr derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ew jî ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê li wê deverê ne. Ji destpêka şoreşa Sûrî de xwepêşandan li dijî rejîmê li seranserî herêmên Kurdî dihatin lidarxistin. Lê di demên dawî de xwepêşandan aştiyatane îana aştiyane li herêmên Kurdî û tevaya Sûriyê ji aliyê rejîmê ve hatin qedexekirin. Ji ber ku tundetûjiya hêzên rejîmê û her wiha xuyakirina hêzên radîkal yên îslamî, şiroveyên bêtir li ser vê mijarê di rapora bê de. Xwepêşandanên miletê Kurd li hemû bajarên Kurdî xalek sereke bû di şoreşa Sûrî de, ta ku karibin dengê miletê Kurd bigihînin cîhanê û doza mafê Kurdî bikin di van xwepêşandanan de. Ala Kurdî û ala şoreşa Sûrî her dem li rex hev bûn, ji ber ku doza ketina rejîma Esed doza xwediyê her du ala bûn. Di xwepêşandanên bihurî de miletê Kurd tekez kir ku ew beşek giring e di Sûriya nû de. Lê belê piştî ku şoreşa Sûrî bi alî çekdarî de çû bi destê rejîma Sûrî, ew xwepêşandan li bajarê Kurdî û hemû bajarên Sûrî neman û dimîne hêvî ew e ku şoreşa azadiyê û rûmetê vegere. Û di encamê de Sûriyak nû hemû miletê wê bi azadî jiyana xwe berdewam bike. Rejîma hov û har milet nema wê divê Sûriye dixwaze, Sûriye dixwaze. Ev rejîma hov û har milet nema wê divê Sûriye dixwaze, Sûriye dixwaze. Daxwaza miletê Kurd li Sûrî wek daxwaza hemû miletê Sûrî, azadî û ketina rejîmê ji encamê wan bû. Lê belê civaka navdewletî û bombotayarên rejîma Esed xwepêşandan li seranserî Sûrî kêm kir û hêvî ew e ku vegere. Li gundewarê Şamê firokeyên rejîmê zindana El Tewbe ya Ceyşa El Îslam armanc kirin û di encamê de hejmarek ji efserên rejîmê yên tê de hatin kuştin. Her wisa bajarê Dûma jî bi êrîşeke asîmanî hate topbarankirin û hate diyarkirin ku neh ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin, di nav wan de du zarok. Her li gundewarê Şamê li Ğûta Rojhilat, pevçûn di navbera Artêşa Azad û Ceyşa El Tehrîr ya Filistînî de li taxa Tel Kurdî derketin holê û di encama wan pevçûnan de şeş ji leşkerên Ceyşa El Tehrîr hatin kuştin û tê zanîn ku ew hêz hatin veguhestin bo eniyên şer da ku rawestgehên elektrîkê û gazê biparêzin. Li gundewarê Laziqiyê ketîbeyên Artêşa Azad bajarê Qirdahe bi mûşekên girat topbaran kirin û di encamê de pênc leşkerên rejîmê hatin kuştin, di nav wan de efserek. Her wiha firokeyên rejîmê bajarokê Selma topbarandin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de bajarokê Kensba jî bi êrîşeke asîmanî hate topbarankirin û li gorî jêderên meydanî ku neh ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Li bakurî gundewarê Helebê û piştî ku Artêşa Azad bajarokê Herdeteyên parastin, termên 70 welatiyên bajarokên Rityan û Herdeteyên dîtin û hate zanîn ku hêzên rejîmê ew welatî bi kêran û çekan kuştin. Herwiha firokeyên rejîmê taxa El Saxûr topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Heyan bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Her wisa taxên Mesakin Henano, Qurluq û Eşear jî hatin topbarankirin û di encamê de gelek malên welatiyan hatin wêrankirin û gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li rojhilatê gundewarê Dêra Zorê, nûçegihanê Orient News ragihand ku li bajarê Elbû Kemal hêzeke nenas êrîşî bargehên çeteyên DAIŞ'ê kirin, bê ku ti encam werin naskirin. Her wisa hate diyarkirin ku piştî wê êrîşê li bajarokê Reqa û gundewarê wê, hişyarbûneke mezin di navbera çeteyan de li ser rêbendên di navbera Reqa û bajarê Menbic de yên li gundewarê Helebê çêbûn. Bulten berdewam e lê piştî navberek. Li Hesekê pêşengeheke şêwekarî li dar dikeve. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Kobanê leşkerên Tirk termê Silêman Şah vediguhêzin Tirkiyê û rejîma Sûrî vê yekê şermezar dike. Dîsa li Kobanê hêzên YPG di rêzgarkirina gundan de berdewam in. Kameraya Orient News rewşa meydanî li Serêkaniyê dişopîne. Li navçeya Alyanê û bi beşdariya hezaran kes ji endamên Partiya Demokratî Kurdistanî ya Sûrî bîranîna siyemîn ya pakrewanbûna Nesreddîn Berhik li dar ket. Li bajarê Hesekê li navenda Enekese û bi hevkariya Yekêtiya Jinên Kurdistanê Sûrî pêşengeheke şîwekarî ji hêla sê hunermendan ve hate lidarxistin. Her wiha di pêşengehê de tabloyên girêdayî aloziyên ku li pêş jina Kurd têne danîn hatin pêşkêşkirin. Şiroveyên bêtir di rapora Homan Cezîrî em tamaşe bikin. Bi hevkariya Rêxistina Yekîtiya Jinên Kurdistanî Sûriyê, di gel beşek ji hunermend û şêwekarên Kurd, pêşangeha Hêvî li dirêjahiya du rojan li bajarê Hesekê hat lidarxistin. Di pêşangehê de beşek ji keval û tabloyên şêwekar û nexşevanan hatin pêşkêşkirin û li gor kesên ku bi vê pêşangehê rabûn, diyar e ku armanc ji vê çalakiyê pêşxistina rola jinê ye di civakê de. Me pêşangehek li dar xistiye. Ji bo bêtir armanca me jê em xelkê ji rewşa tîrorê derxin û şewreşê û em kêfxweşiyê têxin dilê wan de û beşekê ji çanda kurdî pêşwa kin. Ev tiştaya jî bi alîkariya sê hunera me çêkiribû. Tevî ku sê hunermend bi tenê beşdar in û bi taybet her sê jî jin in. Ma gelo armancên van şêwekaran ji vê pêşangehê tenê ew e ku berhemên xwe pêşkêş bikin? Em li vê me'redê sê fennan me îştîrak kiriye, yek neht, yek zeytî, yek cilit a zeytî ez dirisimînim bi lewnê zeytî. Ez exlebê lewhatên me ser pîrekê diştexilin, ser muanata wê diştexilin. Ez dixwazim pîreka me bêtir Pêş bikeve, bêtir mewhîbê xwe derxin. Rola jinê di warê çand û hunerê de tê gotin ku ne di wê asta bilind de ye. Bi taybet di vê dema hestiyar de. Ma gelo ta çi radeyê jina kurd dikare bi rola xwe rabe? Çi di warê hunerê de û çi jî di mijarên çandî û civakî de? Muşareka me bi wan re bi Îtîhad Nîsaî veya jî dafeke ji her jinê Kurd re ge ême û hîwa ku yî hebe tiştek li cem hebe ge derxîne û bi erdên ji xelkê re leno jinê menî Kurd yanî bi nîhayê gelek tiştê wan girtî ne yanî dernakeve ji xelkê re pêşiya xelkê derneketiye û ev mearid û tiştê wilo dafeke ji jina re ge ge mewhîbê xwe derxin. Tê zanîn ku diyardeya koçberiyê bû sedem ku rêjeya hunermend û şêwekaran li hundirê welat kêm bibe. Lê tevî vê yekê ji demekê ta demekê pêşangehên şêwekarî tên lidarxistin. Jixwe ev pêşangeh bi taybet hatiye lidarxistin da ku rewşa jina Kurd û zehmetkêşiya jiyana jinê bi riya van tabloyan bête şirovekirin. Homen Cezîrî Orient News. Hesekê. Li gorî nûçeyeke kelana IMC ya Tirkî hunermendê Kurd Îbrahîm Tlatisiz dê bibe kandîdê Partiya Dad û Geşpêdana akp yê bajarê Riha yê Bakurî Kurdistanê. Di wê barê de jî Serokê Partiya Dad û Geşpêdana akp ya bajarê Riha Zeynel Abidîn Beyazgul di daxuyaniyekê de bû rojnameya Hurriyet ew nûçe piştrast kir û got ku rast e Îbrahîm Tatlisiz Dê di lîsteya me ya kandîd de bi cîh xwe bigire. Belê temaşevanên hêja navbereke biçûk û em li vegerin. Belê temaşevanên hêja ji navçeyên Kurdî li Sûriyê me ev hejmarek çalakî û kurtenûçe ji we re amade kirine, em bi hev re temaşe bikin. Meclisa Tendirustiya Bajarê Hesekê û Komîteya Tendirustiya Partiya Çep a Kurdî li Sûriyê di merasîmekê ku li nivîsgeha Partiya Çep hatibû lidarxistin, 18 bawernameyên tendirustiyê li grûpekê ku perwerdeya tendirustiyê re derbas bûn belav kir. Li Serêkaniyê Grûpa Jinên Azad a Rojava yekemîn navenda tendirustiyê ya taybet bi jinan a bi navê Navenda Arî ya Tendirustiyê li Kantona Cezîrê vekir. Komîsyona Ziman, Perwerde û Çanda Kenekê diyar kir ku divê hemû Kurd xwedî li zimanê xwe derkevin, fêr bibin û di her warekî jiyanê de bi kar bînin. Komîsyonê her wiha bang li dewleta Tirkî û Îranî jî kir ku rêzê ji zimanê Kurdan re bigirin. Bi armanca şîrovekirina rêgezên giştî û yasayên taybet bi jinan, Desteya Jinan û Endamên Jin ên Encûmena Zagonsaz ê Kantona Cezîrê, civînek ji endamên komînan ên taxên bajarê Girkê Legê re organîze kir. Li Amûdê Desteya Rêveber a Herêma Cezîrê di civîna xwe ya asayî de biryar da ku şandeyek li ser navê Rêveberiya Xweserî bişîn Herêma Kobanê. Li Qamişloyê û bi armanca vejandina çanda dîlana floklorî komên dîlanê civînek berfireh li dar xistin. Şandeya grûpbenda mamosteyên Yûnanistanê yên ji bo Kobanê hatibûn Pirsûsê gotin, Em dixwazin ji bo zarokê Kobanê dibistanekê çêbikin. Di dewreya ku pênc mehan dom kir, di waneyên şêxwaza pîvana germbûna laş, tansiyon, dermankirina birînan, şewitandin, derzîkirin, kişandina xwînê û sîromê hate dayîn û bi dawî bû. Bi boneya Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê duh li Hesekê û bi vexwendineke ji saziyên fêrkirin û parastina zimanê kurdî semînarek ji aliyê Îbrahîm Xelîl li navenda Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûrî El Wehdê hat lidarxistin. Di semînarê de li ser têkiliyên zimanê kurdî bi zimanên derdorê re hate axaftin û bi taybet bandora wî li zimanên dîtir. Her wiha çawa zimanê kurdî hatiye dizîn ji aliyê zimanê din mîna erebî, farisî û tirkî. Pey koroka çerxa bîstem hera ava. Wan nijadperestan pakiya nijadê. Piştî rêzgarkirina bajarê Kobanî û vegeriya welatiyan jiyan bi awayekî hêdî hêdî vedigere bajêr. Lê gelo ew welatî ku vedigerin bajêr çi dixwin û çawa pêdeviyên jiyanê peyda dikin? Di dema ku firoşgeh û deverên bajêr wêran bûne. Di rapora Welat Bekir de agahiyên bêtir. Welatiyên Kobanê wêneyên peran ji bîr kiribûn. Ji destpêka şerê ku li Kobanê qewimî û ta nuha bi kar anîna dirav û peran rawestiya û her tiştê ku welatî hewcedarê bûn ji wan re dihate misogerkirin ji bilî ku ew destê xwe bavêjin birîka xwe. Kê pere nameşin. Dikan mikan gî şeetîne. Ku çi ihtiyacatî me heye, ku çi îş me heye heval dimeşînin ji me re xiradî me, xwarinê me, vexwarinê me pere nameşin. Ku xirad miradek me gerek dibe ew re em darine cem wan, ew re ji me re didin em me tînin. Ku çi xirad be, xwarineke ya kerebe, kerebe ew re tînin dest wan e. Tiştekî pere li vê derê nameşe. Pere tune ne. Gî belaş e. Nanê me, xwarinê me, vexwarinê me, mazotê me, dermanê me gî belaş e. Yanî em çi me gerek bê cil mil bin erê na em darin cem hevalan çi me gerek bê radikin didine me bê pere. Pere li vê derê nameşe. Li vir wek magazakê hate avakirin, di bin rêveberiya Hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê û her tiştê ji welatiyan re dibû ji wan re dihate pêşkêşkirin, çi ji xwarin, cil, derman û pêdîviyên jiyanê. Va me berê depoyê me mexzûnkirî hebû, cihaz hebû, me jê belav kir. Niha jî milet roye roj roj milet pir dibe. Yanî em bi hacî alîkariyê ne. Em dixwazin her kesek misadê me re bike em ji bo gelê xwe. Yanî em di vê xizmetê de ne. Em dibe ku ji her kesî were xwestin em teleb bikin. Li aliyê din û ji ber ku krîz mileta nêzîkî hev dikin, welatiyên Kobanê alîkarî bi hev re dikirin li gorî derfetên di destê wan de hebûn. Berê em diçûne kêrê xwarin vexwarin tune bû gî peran bû neyî ew bû. Niha her li kîjan qapixînî belaş e. Kîjan qapixînî dibê filan tiştê min tune razan dide te. Yan niha pir re xweş e mûda gî belaş e jî. Mesela berê berê çû. Berê em çûme li kêrê ew dikir nodo meran xwarin morin. Ev tiştê ji welatiya re dihate pêşkêşkirin roj bi roj kêm dibe li gel pirbûna hêjmara welatiyan di hundirê Kobanê de û dibe alîkarî bi lez bigihên Kobanê li gel berdewamkirina dorpêçkirina bajarê Kobanê. Ne hêsan e ku di hundirê bajarekî de bêhtirî çar heyvan pere û dirav neyê bikaranîn. Lê ew tiştê herî baş e ku dîrok ji bîr nake. Ku miletek bi tevahî alîkariya hev kir li dijî êrîşên çekdarên Dewleta Îslamî û nehiştin ev bajara têkevê bin kontrola wan. Welat Bekir, Orient News, Kobanî. Piştî ku nerxê leyraya Sûrî gelekî erzan bûye li tevahiya cîhanê gelek pêdeviyên jiyanê têne kirîn û firotan bi girêdayne bi nerxê dolar ve. Nûçegihanê me li Girkê Legê Gula Liyanî ev rapor derbarî rewşa aborî ji me re amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Dolarê Emrîkî rolek sereke di bazara de dilîzê. Giranbûn û arzanbûna piraniya madeyan girêdaye bi dolarê Emrîkî. Li ser dirêjiya mehekê nerxê dolar serê 75% sedî zêdebûn çû ser. Temenê her dolarekî gihişte 236 lêreyên Sûrî. Ev şixulê 20 rojekî ye dolar wed'ê dolar ne musteqir e. Yanî rojê pênc wereqe çine ser, heft wereqe heta rojna giha deh wereqe çê ser te dî fec'eten dolar dikevê. Ev teban ev ev zêdebûn û kêmbûna dolar tesîrê gelekî li sûkan me dikir. Û ev na jî teban ev hemû ez dibêjim lêstika nîzam e. Dolar dibê û tênê qene ji xwe re feydekî ji rewatibê muwezifîna bike, ser mîzaniya xwe de zêde bike. Ev tiştekî hene yanî dolar wextê deh wereqe diçine ser di rojekî de em daîmen em îhtîmalê deyîn ino di nefsa rojê de an roja dîtir Cih de hebût pê re çêbibê. Dorpêçkirina aborî û birîna rê di navbera Herêma Kurdî û parêzgehên din yê Sûrî, bazirgan neçar kirin ku madeyan ji dervî welat bînin, ji Kurdistana Iraqê yan jî ji Tirkiya. Ev jî dibe sedemek bo girêdana bazara bi dolarê Emrîkî. Sebabê hemû cara û ji xwe ya ewil jî bidayeta vê de DAIŞ weke gotî bilmî eşra ji tirmbêla distênê yanî gelekî distênê û ya diduwa îcara îcar berê 25 hezara 35 hezara Şamê dihatin niha tirmbêla newê 500 hezarî û 450 hezarî Şamê tê vê derê. Sebaba dolar çi ye? Dolar û pênc werqe diçe ser ceh de tavêjin ser. Carna deh werqe diçe ser tavêjin ser û muqabil û li nizûlê dolar dinezile û bil muqabil wilo nanezilêne ticarê mezin weke berê. Tevî rewşa aborî ya zehmet ya tevaya milet tê de dijî, nerxê pêdiviyan rojane bilind dibe. Milet dikeve di bin dilovaniya bazirganan de. Îro em dibînin hemû tiştê sûkê bi dolar ve girêdayîne. Em weke mozif in, ratibê me kêmî sed dolar ye. Em diçin kîjan mehellî em dibînin esarê we gelkî giran in. Hemû tişt bi dolar ve tê girêdan. Dexlekî me yê ji xeynî ratib îro nîne. Ev kêmî sed dolar ye. Em distênin têra çi meaşê me nake. Û tişt biha ne wela hemû tişt miteelliqe bi dolar. Tu herî çi bikirî, tu herî xidrakî bikirî, tu çi bikirî ji malê re tê wê bêjin te dolar biha bû divê em tiştê xwe biha bikin. Em dixwazin helekî ji vê ezema here bibîn. Çavdêrî li bazaran nemaye. Her firoşyarek bi nerxek cuda madeyan difiroşê. Di encama giranbûna dolarê Emrîkî beranberî leyreya Sûrî, piraniya madeyan nerxê wa bilind dibe. Tevî ku maden hene berhemê wa ji herêmê ne, lê ew jî nerxê wa bilind dibe, wek şînkahî. Gulalyanî Orient News, Girkêlegê. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Li Kobanê leşgerên Tirk termê Silêman Şah vediguhêzin Tirkiyê û rejîma Sûrî vê yekê şermezar dike. Dîsa li Kobanê hêzên YPG di rêzgarkirina gundan de berdewam in û li gundewarê Qamişlo pevçûn û rêzgarkirina danze gundan ji destên DAIŞ'ê. Kameraya Orient News rewşa meydanî li serê kaniyê dişopîne. Bultena me ya îro bi dawî hat temaşevan nehêja hetanî siba her şad û bextewar.